Ji ser bendava berxwedanê li wê derê nûçegihana me Ciwana Cuma kêlî bi kêlî ku berxwedaniya gel dişopîne û her wekî êrîşên ku li derdora bendavê li ser bendavê pêk tên radigihîne li wê derê ji ber ku nikaribû bi awayekî zindî tevlî bibe bi awayekî dîmen azlayfek ji me re amade kiriye em rewşa dawî ji wê guhdar bikin. Belê di serî de serê malbata Şehîd Egîd sax bê, serê hemû endamên çapemeniya azad, serê me hemiyan sax bê. Dibêjin îro li ser bendava Tişrînê em weke rojnamevan çawa me kamîreya Cîhan û Nazim rakiribû îro em kamîreya hevreyê xwe Egîd jî li ser vê bendavê radikin û em heta kêliya dawî bibin şopdarê van her sî hevalên xwe li ser vê bendavê heta kêliya dawî bi kamîre û pênûsa Cîhan, Nazim û Egîdan îro em ê li ser vê bendavê bibin bersiv ji hemû êrîşên dagirkeriya Tirkiyê re, bibin dengê gelê xwe yê berxwedêr, bibin dengê hêza xwe ya ku di wan tunêla de heta kêliya dawî li ber xwe didin berxwedaniyeke bêhempa dikin. Îro em li vê derê car din soza xwe dikin. Em ji malbata wan re sersaxiyê dixwazin, ji malbata wan re dibêjin em hemû Egîd in, em hemû Cîhan û Nazim in li ser vê bendavê. Em ê xeta her sî hevalên xwe yên şehîdî ku bûn armanca êrîşên dagirkeriya Tirkiyê bişopînin. Niha li derdora Bendava Tişrînê, Bendava Berxwedanê şer û pevçûnên gelekî dijwar çêdibin. Taybetî jî dagirkeriya Tirkiyê bi çekên gelekî giran derdora bendavê topebaran dike. Perwekî balafirên keşfê ji ezîmanê bendavê nehatine rawestandin. Bê yanî bê navber balafir bi awayekî gelekî zêde li ezîman tevdigerê. Derdora bendavê bi çekên giran têye topebarankirin. Taybetî ji deverên ku têne topebarankirin li milê rojavayê bendava Tişrînê ye. Taybetî jî gundê Girê Siriyetêl û gundê Qişlê jê re dibêjin. Ev her du dever yê herî zêde ku şer û qevçûn di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Yekîneyên Parastina Jin û YPJ'ê ve tê kirin. Li wê derê berxwedaniyeke bêhempa tê kirin. Çeteyên dagirkeriya Tirkiyê her hewl didin ku gavan bi pêş ve bavêjin lê her ku hewl didin ew hewldanê wan Ji aliyê Qesedê ve têye şikandin û derbeyên gelekî giran li çeteyan têye xistin. Ji xwe Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî bi daxuyaniyekê pêlançoya herî dawî eşkere kir ku li milê Qereqozax jî du baregehên dagirkeriya Tirkiyê li gundê Hoşerî her wekî li girê Siriyetê li girê Qereqozax jî li wê derê Hêzên Sûriya Demokratîk derbeyên gelekî mezin li çeteyan xistine û gelek birîndarê wan hene. Heta niha hejmara zelal tune lê belê hejmareke birîndarê çeteyan jî çêbûne ku Dagirkeriya Tirkiyê di wextekî de ku gelên Bakur Rojhilatê Sûrî bênavber bajar bi bajar, gund bi gund berî didin li bendavê li hemberî hemû cureyên êrîşên dagirkeriya Tirkiyê serî hildidin dibêjin çi bibe bila bibe îro heta kêliya dawî em ê li ser vê bendavê nobedar bin heta kêliya dawî em ê av, ax, enerjiyê biparêzin heta kêliya dawî em ê palpişt bin. Ji bo zarok û yanî keç û xortên xwe nî ku di nava wan muziyan de, di nava wan tunêlan de berxwedaniyeke bêhempa destanên dîrokî dinivîsînin, em ê palpişt bin ji bo wan. Rastî jî berxwedaniya gelê ku îro li vê derê ji xwe xelkên me yên bajarê em bêjin Dêrik, Girgêlegê, Rimêlan, Çil Axa, Til Koçerê gel li ser vê bendavê ye li ber xwe dide ji pêkhateyên Kurd, Ereb, Suryan, Çerkez, Ermen, Turkmen hemû bi hev re li ser vê bendavê wê peyamê din ku Çi bibe bila bibe, li hemberî hemû cureyên êrîşan em ê serî netewînin. Bi rihê şerê gelê şoreşgerî gel dibêje îro em li vir in, heta kêliya dawî jî em ê li vir bin. Ji xwe wê ev dewam bike ev nobeta wan heta demeke nediyar. Çimkî êrîşên dagirkeriya Tirkiyê her ku diçin zêdetir dibin. Metirsî gelekî li ser vê bendavê heye. Heger ku hat û ev bendav teqiya dê karîseteke mirovî bi xwe re bîne. Ji bo wê jî balafirên şer û balafirên bê mirov bê serûber bendav û derdora bendavê bombebaran dikin. Bangawaziyên lezgîn têne kirin ku êdî gereke demildest sînorekî ji van balafirên Tirkiyê ku di nava bendavê bombebaran dike û xeteriyê bi xwe re bînê.